Û piştî ku Parlemanê Elmanya tawana Komela Dewleta Îslamî DAIŞ li dijî Êzdiyan û bi taybet jî li Şingalê bi cenosaîd dayî naskirin jimareka endamên civaka Êzdiyan li Elmanya ku li civîna parleman amade bûbûn û herwesa ji cihên dî jî berev Bexdayê bi rê dikevin ji bo ku digel hikûmeta Iraqê civîna bikin. Ew çi ji hikûmeta Iraqê dixwazin û erkê hikûmeta Iraqê wê çi be beramber Êzdiyan? Îzzet Qasim Hesûn endamê Koma Eşîretên Şingalê li Elmanya niha rastewxwe bi me re ye. Îzzet dem baş berî her tiştî yanî ew kesên ku berev Bexdayê diçûn çi piştî çend rojan wê civînên mezin hebin. Ew ê daxwaza wan a mezin û sereke ji Iraqiyan çî be û ya hikûmeta Bexdayê bi taybetî? Dem baş birayê Dexîl spas bo vê derfetê. Daxwaziyê me ji hikûmeta Iraqê her çenda me gote cenabê Mîr jî û Mîr jî li wê dirê û nûnerê Êzidiya jî li wê dirê ne çê Şingal û çê êdî jî bi cenabê Mîr re wê çina ba serokkomar û serokwezîr û serokê perleman. Daxwaziya me ew e ku ne ev cînosayîta hatiye naskirin ne hema bi tenê nivîsan bê bête bête çêkirin derbe yanî bi rastî jî bête karanîn. Yek ji wan ew e ku zûtirîn kat tifaqa nêve Bexdayê û Herêma Kurdistanê bête bikaranîn û hikûmeta Bexdayê jî. Mebesta te rêkeftina Şingalê ye? Belê. Belê, fermo. Piştî ku em hemû zanin ku cînosayd hate naskirin li Parlemanê Elmanî bi rastî cîno naskirina Elmanya li vî vê cînosaydê Êzidiya bi taybetê Şingalê geleke bi hêz bû. Hinek welatî dî jî ev ev cînosayd daye naskirin lê bi rastî me dît a Elmanya ku ji wan bi hêztir e. Û piştî perleman, piştî rûniştina perleman em bi serokê eşxal re, bi wezîrê eşxal re rûniştin û piştî hingê bi wezareta ji derve jî rûniştin. Dawêt me ew bûn û me daxwazî ji wan jî kirin ku zextek li hikûmeta Bexdayê bête kirin, bi zûtirîn kat, bi zûtirîn wext çareserek ji Şingal re bê kirin. Yanî çareser çi bi çi bi çi manayê kak Ezed? Çareserkirin yek ji wan derkeftina milîşyata ê ku li Şingal de ye. Ya di divê jî ku eman hebe, xelkekê Şingal karibe vegerê, ku bawerî hebe karibin vegerên, ku projektê di karguzarî bêne kirin. Bi cedî ku hikûmeta Bexdayê jî û hikûmeta herêmê her doka bi cedî wergirê vegerandina xelkê Şingal. Bay. Kak Îzzet, em zanin dehan welatan û saziyên nêvneteweyî pênasîn bi wê tawanê kiriye û weka cinosayd daye naskirin. Lê çima tu dibêjî ya Almanya bihêztir e yan giringtir e? Ez bawer dikim kak Dexîl te jî xwendî bin xalê her 20 xalê de ê di Elmanya biryar pê dayî biryar ew in ku harîkarî bête kirin li Şingalê ku avadan kirin avadan kirin bête li Şingalê xalê wê gelek in bawer nakim wext heye ku behsa xala hemûkê bikin lê gelek ji xala ji wan xala bi rastî di di danîne ku harîkar bin bi avakirina Şingalê harîkar bin Belê. Bi ku li gel yanî ev tiştê me zanî ku vê zbûatê piştî niha mîr bi xelkê me yê Êzidiya re heke xelkê Şingalê ku xelkê dî jî ku li Bexdayê piştî vê tiştê em zanin ku hikûmeta Elmanya jî wezîra ji derve yê Elmanya bi wefdekî re ew jî keçe Bexdayê jî wê çe Hewlêr jî Li ser vê meselê ku karibin karibin. Te behsa Hewlêr kir, navê Hewlêr îna. Çi çi li ser hikûmeta Hewlêrê ye? Çi berpirsyariyetî li ser hikûmeta Hewlêrê ye hemberî Êzdiyan? Pirsyaretiya hikûmeta Herêma Kurdistanê ya Hewlêrê ew bû jî ku wan jî zexta kir hikûmeta Bexdayê kiriba, karîbana pêk ve kar kiribana, karîbana emanet li Şingal çêkin, karîban bi hewlêya xelkekî bînin Şingal, karîban Zextekî ew jî li hikûmeta a Bexdayê bikin û ew jî ew jî ji nuha bitir ji nuha bitir karîban kar bikin ji Şingal re. Gelek belê. Baş e keke Îzzet yanî ez dizanim dema ku parlemanê welatekî biryarekê bide ku bi vî rengî kareke tawanek hatiye kirin cinosayd e. Diyar e gelek carî wan berpirsyariyên qanûnî jî hene. Berpirsyariyên darayî û diravî hene ji bo alîkirina wan kesên ku bûne qurbaniyê wê cinosaydê. Elmanya bi taybet jî di civînê we de digel wezîrê wezîra derve û digel wezîrê kar jî tiştekî wesa sozek wesa hat dan. Bi rastî tiştê me ji wezareta ji derve ya Elmanya dawe kirî em çûne ba cenabê cêgirê wezîrê ji derve. Me gotê ku karek bêye kirin çengû seroka fraksiyona SPD berî nuha hat gotin ku heta nuha me bi sê milyar euro harîkariya Bexdayê kiriye ji bo ji bo mesela DAIŞ. Min bi rastî her çend min gotê min got Ez bihor nakim ew pere gihişt bê Şingalê. Em hêvîdar in heke hûn karibin harîkariyekê bikin ya hûn hinek projek dîtkarguzarî li Şingalê bikin ku li bin destê we de bin, bi rêka we bin, bi rêka sefara Elmanî bin li Bexda yan bi rêka konsuliya we bin li Hewlêrê. Ji wê kê jî me dawe kir ku wekû licnek, grûpek ji Elmanya, yek ji hikûmeta Iraqê, yek ji Herêma Kurdistanê, yek ji xelkê Şingal ku pêk ve kar bikin Wê harîkarî wê avakirinê. Kak Ezet te behsa 20 xalên wê biryara Elmanî kir di perlemanê Elmanî de. Yek ji wan xala me bihîst ji çalakvanên Êzdî ku xala heftê ye hûn ne jê hûn jê ne razî bûn. Taybet jî diyare taybet e bi zaroyên wan xanimên ku rastî tadeyên seksî û cinsî bûn û bi zarok ketîne niha zarok hene. Yanî em dizanin berî çend sala di nav civaka Êzdiya de ev hat behskirin û û wekû dibêjin Encûmenê Bilindê Olî ya Êzdiyan biryar da ku ev e meseleke civakî ye, malbat wê biryarê bide ne meseleke olî ye. Yanî çima ev biryar bi we nexweş bû yan ev xala biryarê bi we nexweş bû? Belê kekê Dexîl em li çardeh meha duwanzdeh Em sê kesayetî di Şingalî weko hoz, wekû serok hoz û nûnerê hozê di Şingal. Em li gel Sentral Rad, li gel Doktor Irfan û li gel seroka Sentral Rad em çûn. Em bi serokê fraksiyonê Elmanî re û parlamenterê Elmanî rûniştin çend ku bi rastî ne bi vî şêweyî hatibû nivîsandin, bi şêweyekî gelekî dijwar hatibû nivîsandin. Me da me dawe li wan kir yan jî bête rakirin nemînê yan jî bête guhertin yan jî bête serrastkirin. Ewan di wir de wekû daxwaziyekê kir ku em ku bête nivîsandin em ê em ê harîkar bin heka xelkê Şingal van zaroka ku karibin yanî wekû xweyî bikin yan jî kêrî wan jî bên. Me gotê ev tişt kêr nayê. Yek ji wan dînê me qebûl nake ku yekî ne ji dak û bab êzidî bê êzidî bibe a di dibê jî qanûna Iraqê girêdayî bi şerîeta îslametê ve ye. Van zaroka qebûl nake êzidî. Diyar e heke ev me ev zarok hatine xweyîkirin piştî demeke dî belkî rojekê bisilman dawa wan zaroka li me bikin wê diya di wir de wê dîsa yanî wê em ê deriyê fermaneke nû vekin li xwe. Belê, helbet ev kêşeke. Basî Cuamêr hatin, hate guhertin, çend ku Basî ne wisa nivîsîbû. Diyar e ew jî projektek e. Divên hinek hinek hene bi rastî divên projektekê vê xelatê. Belê kekê Ezet dem bi tirrê de deme. Îzzet Qasim Hesûn endamê Koma Eşîretên Şingalê ji Elmanya bi min re bû. Spas. Gelek spas.